Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana em îro behsa qîzxwestinê bikin ku di qîzxwestinê de di daweta de ku çiqas zêde zêde zêra dixwazin, mesrefa fuzûlî dixwazin, însan nikare ji bin derê. Em behsa wê bikin û em pişkî jî behsa daweta Hezretî Elî û Hezretî Fatîme em bikin ku em xwe û wan bidin ber hevdû şika em di kîja derece de ne yanî. Hezretî Pêxember aleyhissalatu vesselam pêxemberê en son e ku jê re Qur'anî Kerîm nazil bûye û ku navê wî li kêleka navê Xwedayê Teala yazkiriye ku dibê eşhedû en la ilahe illallah û eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Ku toba bavê me Adem ji bo xatirê Hezretî Muhammed Mistefa qebûl bûye. Li serê girê Erefê ku hecac jî diçin hecê tevek diçin serê girê Erefê. Çunke Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê hec esinda Erefê ye dibê. Ku li wê derê destê xwe bilind dikin tobe dikin înşallah toba tumamî hecaca jî qebûl bibe û duayê wan jî qebûl bibe. Îca Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam ku Hezretî Fatîme dide Hezretî Elî ji Hezretî Fatîme re dibê îndî ew der mala te ye. Ev der tê bi mêvandarî carna werî herî carna em ê ji wer mala te here îndî Elî zilamê te ye tê di binê emrê Elî de bî. Tabî ji Hezretî Elî re jî dibê kî ji hevû dinê hez kin. Hêza xwe miteslîmî te kiriye ji hevû dinê hez kin. Heta Hezretî Elî ji bo dawetê tiştekî wî tune, mertalî wî heye. Hezretî Resulullah dibê mertalê xwe ve bifiroşe, were di dawetê de qene nankî bide. Nanê welîme jê re te gotine, nanê welîme sunnet e. Hezretî Elî diçe pazarê, çarşiyê. Hezretî Osman li wê derê, Hezretî Osman dibe ji Hezretî Elî re dibe texîre dibe wela ez mertalê xwe bifiroşim. Hezretî Osman mertalî wî dikire. Hezretî Elî wî perî tîne dide Hezretî Resulullah pê nihan didin. Nanê dawetê didin. Tabî di dawetê de Hezretî Osman wî mertalî tîne ji Hezretî Elî re hediye dike dibê te Elî vî qalqanî vî mertalî hêjayê te ye. Layiqê te ez hediye dikim ji te re. Hewqa ku dostê hev bûn, hewqa ku hevalê hev bûn. Hezretî Elî ji Hezretî Elî re negotik 10 kîlo zêr bînî, efendim qîzan Fatîmayê tê, hewqa sindoq eşya bînî, hewqa nizam çi bînî û çi bînî û çi bînî negot mesela. Wala Hezretî Elî malka hema navê wê mal bû. Çunke Hezretî Elî mirovekî feqîr bû, belengaz bû. Heta carcarna Hezretî Resulullah diçû serî li wan dixist. Çû mala Hezretî Fatîme. Rokê diçe dibe ya Fatîme ka Elî dibe wala Elî çê camiyê. Camiya wan ji qey weka camê me îro fayansî, mermerlî, xalî û ê ku di binê de germ dikin û qalî û felî nîn bûn. Xwelî bû. Diçe camiyê dinêre ku Hezretî Elî li camiyê xwe dirêj kiriye. Gazî dike dibe ya Ebî Turab rabe yanî bavê xweliyê rabe. Kurê xweliyê rabe dibe. Çunki Hezretî Fatîme û Hezretî Elî ara wan de hinkî minaqeşe çêbiye Hezretî Elî rê dixe dertê derva tê. Naxwaze ku gotinekî nebaş ji Hezretî Fatîme re bêje anî. Ama em em wan ji xwe re örnek nîşan nadin, mînakê naynin. Em xeraba ji xwe dikin örnek, xeraba. Pîrek dibê hela tu li mêrê xelkê binêre, mêrê xelkê binêre çi ji wan re dikire. Bi vî awayî zilamtî mêrîntî naçe ser yanî. Îro îro zewac maalesef bîye ku pirkî pir biha ye yanî. Diçe qîzê dixwaze lîste çê dike efendim 20 heb bazinê sî gram, du metre zincîr, zêrên navê, gerdelix, qolî, 5 heb gustîrk. Çend heb guhar, saet û efendim daweta min li filan duhên salonî, pastê sîqat. Xanîkî ji qêza min re bikirî, beze şê wiha luks û filan û bêvan. Pekî wê huzûra wan çawa çêve yanî? Huzûr bi xanî nîne, huzûr bi texsiyê nîne. Mêrik, mêrik asgarî ücretlî ye. Wê van eşya ji kur bîne yanî? Çendê hanê min û camîrkî me xeber da. Baş guh bindekî kurê kurê bava çawan in. Ji min got min çiye qîza filan kes ji kurê xwe re xwestiye. Esel erê kirine ku heftekî şûn da ku ji min re gotiye binê filan kes. Ez durma te baş dizanim. Durma te feqîr î. Tu nikarî zêde mesref bikî. Ez ji te hez dikim ez qîza xwe didim kurê te. Miheqeq çend hem merivê te yê ku bazinê wan em bêjin tişt miştê wan hene hene here ji ba wan bi deyn bîne di dawetê de têxe destê qîza min û qîza min bîvê wa li qarşî elemê bive malê bira heftekî ji stiyê wî de mîne û wan bazina ji destê wê derxe bive bide merivê xwe. Ez qîza xwe ji bo ku ez ji te hez dikim ez didim te. Ez bîzatî bûme şahidê hinekî hineka ji ber ku mela me camê re gazî dikin em diçûn. Me çû ji camêrkî re qîzekî xwest. Werhasil erê kirin falan. Me tatliyê xwe bir. Me tatliyê xwe xwar, me fatîha xwend. Bavê zava got êre filan kes ji bavê bûkê re got ka got qet tu nabêjî zavê me çi îşî dike, zava çi îşî dike. Ji vir çend sal berê. Bavê bûkê tarî gotinkî got. Got wele ev qîza min a çara ye min daye, min nepirsiye zava çi îşî dike. Zava ku mêr be wê biş xwe lo qîna bîne ev qîza min tevî ev du bixwin. Ku mêr be wê biş xwe wê lo qîna bîne malê ew qîza min tevî ev du bixwin. Ku tune be ew qîza min bi hev re birçî bimîne. Ez qîza xwe nadim şan û şohret û filan û bêvan û meqam yanî. Ez yanî 20 salî filan bûm. Ez bûm şahid. Qîza camêrkî xwestin. Hinek însanê ku durma wan normal bû. Erdê wan jî hinek erdê wan jî hebû. Îdara wan normal bû. Yanî 30 sal berê. Bavê qîzikê dinyakî zêr xwest. Wê çaxê nizam çiqa qoltix xwest. Ya taxtaximî xwest, nizam çi xwest û çi xwest û çi xwest. Cemaetê jî seyda ki bi wan re bû wî jî û êdî jî gotin heyra Xwedê ji re jî ev ya halet dikî yanî. Vana rabûn çûn. Rabûn çûn deheb qîzê wî zilamê hebûn. Îro ji her du qîzê wî nezewcîne. Gunayê wan di stî bavê wan de bavê wan rehmet kiriye çi ye? Dê jî rehmet kiriye wan qîza perîşan perîşan mane yanî. Hesabê vana wê wê li axiretê çawa were dayîne hesabê vana yanî. Ez dîsa gazî min kirin gotin were em ê herin. Her du memûr in. Ji me gotin were em herin me qîzê bixwazin. Em çûn cîkî. Neyse me got camê re ji gotin wila va lîsta me heye lîsta xwe anîn. Efendim sê heb bazin xwestiye dibê tê vana bidî ji bo ez kurê xwe bizewicînim ji kurê xwe re û ê ku ji bûkê re jî ayrê ayrê xwestiye. Bavê zava got kî got binê em hatina dawa merivatiyê li te dikin. Got tu ana tu ana qîza xwe jî kurê min jî bi hev re tu wan dixê hefsê psîkolojiya wan xera dikî. Min ji te re got kî perê min tune ew ê zewaca xwe bikin. Pekî van însana got wê bi çi wê bi çi ek bikin yanî. Îca çend sal berê zû sala 2000ê de bû texmîna min da be vî mînakê ji bêjim. Li cîkî hinek însan qîza yekî dibînin û xeberê didin wan dibin ku ew ku em ê werin bixwazin. Neyse kurê kurê wî ji bavê kur ji bav re dibe bavo dibe wela vay filankes filankes gotin em ê werin keçika wan bixwazin. Kurê wan doxtor e. Bavê wan dibe kî îşê me bi doxtorî moxtoriya wî nekeve neketiye. Bira lawik were jî bibînim ka li mêja xwe dike nake yani. Çünkü Hazreti Resulullah aleyhissalatü vesselam dibe kî ji bo çar tişta. Ji bo mal, ji bo sülale, ji bo xweşikbûn û ji bo dîndarî. Hûn ê dîndar seçmîş kin. Yani weşqêza xwe re zavakî jî geriyan ê dîndar bigerin û ji kurê xwe re qîzkî ji geriyan qîza dîndar bigerin. Îca binê wan çend hem mînaka ku me anî belkî parî dirêj bûn ama ne dirêj in. Ji bo ku em fehm bikin. Binê îro li bilga me bû weke kanserê nanê teziya nanê teziya rakirin. Elhamdülillah. Milet diya wî miribû, mêrik bavê wî miribû, jina wî miribû, kurê wî miribû, derdê wan li alîkî ketibû derdê perê nan ku perê nan çav de çunkî her kesî da wî jî sê wext dida ya xwe du wext dida. Perekî kulî dikir nikaribû bide çû faîz dikir wesaîre wesaîre 10 sala wî deynê nedida. Hê ew deyn nediqede tazîka wî ya din çêdibû. Îca werin di qîzxwestinê de jî mitewazî em tiştekî bêjin mitewazî mitewazî em tiştekî bêjin. Ku me ji me ji bavê zava hez kir, me ji diya zava hez kir, me ji zava hez kir ku em ê qîza xwe bidinê kê mitewazî tiştekî kes nayê qîzê tazî ji mal dernaxe nabe yanî. Her kes kurê bavê xwe ye qîza bavê xwe yanî. Elbette kî ku perî wê ew ê tehe bazin bîne têxe milê wê wê bibe. Ez viya jî me şahid wellahî çûne ji ba zêrciya zincîrê anîne bi deyn heta heftekî bi kirê bazina anîne xistine stiyê keçikê anîne malê û heftekî çûne stiyê wê derxistine jê sendine tabî keçik bê dilê wê bûye giriyaye ama derxistine bine daye qoyumcî ser da kiriya qoyumcî ji danekê wê bav û diyê keçikê bêjin çi nikarin bêjin tiştekî jî. Gava ku me keçika xwe da em bi dilê keçika xwe keçika xwe bidin û li gorî usûlê li gorî usûlê em bikin ki ku keçika me û kurê xelqê bi hev re loqkî nan bixwin. Ne ku bibin neyêrê hevdû, ne ku zava ji bavê keçikê xeber de bê binê bavê te me kir binê deyna heqa tişt xwest, heqa tişt xwest, sindoq xwest, xalî xwest, berzeşe xwest, şû xwest, bû xwest. Ew nekin. Tabi keçikî cava zava bide. Wê bi hev kevin, wê huzûra wan xerab be, hetanî ber boşama jî wê here. Mitewazî tiştekî em bêjin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xwedê.